Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê vê sibehê li Reqayê operasyoonek pêkanîn. Operasyon bi piştgiriya hêzên koalîsyona navneteweyî hat pêkanîn. Di operasyonê de 5 çeteyên Daişê hatin girtin ku sisê ji wan serçete bûn. Qesedê di daxuyaniya xwe de diyar kir. Ew ê rê nedin aramî û ewlehiya herêmê têk biçe û careke din teror li vê herêmê vegere. Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê serê vê sibêl kantona Reqayê li dijî çeteyên Daişê operasyoneke ewlehiyê pêkanî. Navenda ragihandinê qesedê derbarê operasyonê de daxuyanî da. Qesedê diyar kir di çarçoveya berdewamkirina erka xwe ya parastina Bakur Rojhilatê Sûriyê ya ji xeteriya terorê, tîmên operasyonên leşkerî Tolê û hêzên komando bi piştgiriya koalîsyona navneteweyî serê vê sibê operasyoneke girîng pêk anîn wiha got. Operasyon li bajarokê Til El Semîn ê Bakurê Reqayê ji bo hedefgirtina stargeheke şaneyeke terorîst ya Daişê pêk hat. Hêzên me piştî şopandineke îstixbaratiya tevgerê çeteyan, şopandina pêwendiyên wan û amadekariyên wan ê pêkanîna êrişê nû dijî hêzên me û saziyên sivîl û piştî wergirtina agahiyên piştrast operasyon darxist. Di encama operasyonê de 5 terorîstên rêxistina Daişê hatin girtin. Di nav wan de 3 serçete hene ku destên wan di pîlankirin û pêkanîna êrişên dijî deverên me yên leşkerî û saziyên rêveberiya xwe serdehene. Qesedê diyar kir ev operasyona serketî encama xebateke hevbeş û koordîneya di navbera yekîne û saziyên wan ê ewlehî û îstixbaratê û dîsa piştgiriya ezmanî û agahiyên koalîsyona navnetewî de pêk hat û bizerket. Qesedê ji ber piştgiriya bi operasyonê re spasiya hêzên koalîsyona navneteweyî kir û ragihand wê operasyonên li dijî çeteyê Daişê berdewam bikin û got, her şaneyeke terorîst ku hewl bide ewlehiya sivîlan û aramiya herêmê têk bibe, hedefa rasterast a hêzên me ye. Em ê nehêlin teror careke din li herêmên me vegerin. Yên ku bifikirin sûcan bikin divê bizanbe ku cihê wan li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tune ye.